Birêz Jean-Jacques Bride ku endamê Komîteya Berevaniyê û Hêzên Çekdar e li Parlemana Fransayê mêvanê me ye. Bi xêr hatin. Bonjour madame. Bonjour. Bi xêr bê. Gelek spas. Roj baş bo hemû dostên Iraqî ku ez kêfxweş im bi hevdîtina xwe li gel wan di vê seredanê de. Ez li gel Serokê Komara Fransayê. Birêz min dixwest li destpêkê bizanim li serdema Macron gelek girîngiyê bi Iraqê dide. Boçî sedema vê yekê çi ye? Ev ne cara yekem e ku Serok Macron tê welatê we, ev cara sêyem e tevî belavbûna koronayê. Ev nîşana hêza pêwendiyên dostaniyê û hevpiştiyê ku her du welatên me ji çendîn salan ve ava kirine. Ji xwe niha jî krîzeke tenduristî heye û rewşa emnî jî berû xirabiyê diçe li vî welatî û li vê navçeyê. Vêce pir girîng e Fransa were û piştevaniya xwe careke din dûpat bike û sekna xwe li tenişt gelê Iraqê ji bo şerê dijî terorê tekez bike. Ev jî di çarçoveyeke dualî de ye bêgoman, lê di heman demê de jî piralî ye di riya kongreya ku vê sibehê birêve çû û bi baweriya min nîşeyên seretayî jî hander û dilxweşker in, lewma jî bi geşbînî û cidiyeteke mezin em li vê seredanê temaşe dikin. Baş. Ez ji bilî van hemû tiştan kompanya Total ya Fransî biryar daye ku zêdetir ji 7 milyar euroyan weberhênanê li Iraqê diketin. Bi nerîna we ew weberhênane dest pê kiriye yan ne û niha demekê guncaye li gor rewşa Iraqê ku ew weberhênane bihête kirin? Di serî de ev hilbirîneke mezin e. 7 milyar euro ne hindik e. Ev pereyekî pir gelek e. Ji xwe kompanyaya Total kompanyeke mezin a pirnetewe ye lê bi esil ferensî ye ku di warê gaz û neftê de kar dike. Ev wê yekê tekez dike ku baweriya Total bi şiyana Iraqê heye ji bo avakirina siberojeke domdar. Lewma ev yek pir girîng e lê bêgoman divê em bizanin ku ev hilbirîn bi lez nayê kirin. Her wiha Ez bawer im ku ev yek dê hokar be ku pêwendiyên aborî bihêz bibin di navbera her du welatên me de û navbera kompanyayên Fransî yên mezin de. Me behsa warê enerjiyê kir lê her wiha jî di warê veguhestinê, pîşesaziya xwarinê, di warê tenduristiyê û her wekî din jî ku kompaniyên Fransî yên mezin û heta yên piçûk jî dikarin şarezayî û ezmûna xwe veguhêzin ji bo avakirina welatê we û bêguman hikûmeta Fransî jî wê bi cidiyeteke mezin piştevaniya van kompaniya bike da ku kar bi berdewamî û bawerî li Iraqê bike. Temam. Birêz Brîde, Niha li Iraqê hêrişên DAIŞ'ê zêde bûyne. Bo nimûne beriya hefteyekê li Tarmiyê ku 10 kîlometran tenê dûr e ji Bexdayê DAIŞ'ê êriş pêk anî. Bi nerîna te hûn weke şehreza heta nûke hêrişa DAIŞ'ê li ser navçeyê û li Iraqê bi taybetî maye? Şer li dijî dewleta îslamî, şer li dijî terorê bi dawî nehatiye. Siba Serokkomar û bêguman ez jî li gel dibim em diçine Mûsilê. Da ku li wir jî em gaveke cidî nîşan bidin, ji ber ku Mûsil serkeftineke mezin bû li dijî dewleta Îslamî, lê mixabin ew bû sedema wêrankirina wî bajarî. Niha bûwe cûhê nûavakirinê. Dîsa divê em berdewam bin bi enerjiyeke xurt di şerê li dijî terorê de. Em dibînin tevahiya bûyerên ku çêbûne çi li Sûriyê be, çi li bakurê Iraqê be yan jî li hin welatên din ê navçeyê be, diyar dikin ku hîn terorîst hene ku divê şerê wan bê kirin. Bi taybet jî divê şerê wê îdeolojiyayê bê kirin ku li pişt terora wan e. Ev terora kultûrî û nasnameyî ku dibe hin gencên welatê we pabendî bîr û baweriyên kuştin û wêrankariyê bikin. Wate divê rûbirûbûna îdeolojîk bê kirin û li vir jî divê Fransa û Iraq kar bi hev re bikin. Kar di warê ewlehî de, di warê rahênan û amadekirinê û pêdawîstiyên ji bo hêzên emnî û pevguhertina zanyariyan û pêwendiyên baş hebin da ku ev şer jî bi serkeftî bê qedandin. Divê ew hewl bê dayîn û Fransa dê li kêlek Iraqê be. Et la France le sera aux côtés de l'Irak. Baş. Hêrişên DAIŞ'ê zêdebûnê dane li teman demê de eger lê binerî bersiv yan jî hêrişên hevpeymaniya nêvdewletî kêm bûyne. Yanî hûn nabînin ev e mecalekî dide DAIŞ'ê ku bihêztir lê bihêtin? Ev karê her roj e. Fransa xemsarî di pabendbûna xwe de nekiriye. Eger hinek welatên din bîr li vekişandinê dikin, wê ev pabendbûn tune be. Wê bi formeke din bin. Hevbeşiyek heye li ser asta serbazî, amûr û pêdawîstiyên serbazan ku li eniyan in. Niha rahênan heye, pevguhertina zanyariyan heye, niha hevbeşiyeke bihêz û berdewam heye da ku artêşa we û hêzên we yên emnî bikaribin bi piştevaniya me lê hêdî hêdî jî bi şêweyekî serbixwe bikaribin şerê terorê bikin. Baş. Hejmareke girtiyên DAIŞ'ê hene li Iraqê, li Rojava, li Sûriyê ku xelkê Fransayê ne. Hîn weke Fransa li gel wê yekê ne ku ev girtiyên DAIŞ'î yên Fransî li Iraqê yan li Sûriyê bihêne dadgehkirin? La France a toujours été claire sur ce, sur ce dossier. Fransa her tim zelal bû derbarê vê dosyayê de. Bi rastî Fransî hene ku hatine Iraq û Sûriyê şer li kêlek terorîstan kirine. Hin caran li gel malbatên xwe hatine, hin jî li vir malbat çêkirine. Ev hemû eger tawan kiribin li Iraqê li Sûriyê divê bên dadgehkirin li Iraqê li Sûriyê û eger hatibine mehkûmkirin divê saziyên xwe li welatên ku tawan lê kirine biqedînin. Li vir pirsa zarokên wan tê kirin. Zarokên qasir ên ku nû ji dayik bûne li kampan û li hin cihên din ên malbatên DAIŞ'ê ne, ev rewşeke din e. Ew malbatên wan, kesûkarên wan li Fransayê dikarin wan werbigirin da ku ji nû ve bêne perwerdekirin, bêne rahênankirin û bêne çakkirin ji wan bîr û baweriyên herî tund ku di rewşên hovane de dîtine û hin caran jî tê de jiyabûn. Baş. Piştî serdana Bexdayê, Serokê Fransa Emmanuel Macron serdana Herêma Kurdistanê jî diketin. Min dixwat zanim peywendiyên Fransa û Herêma Kurdistanê hîn çawa dinirxînin? Kurdistan herêmek e. Her çiqas otonom be jî lê ew herêmek e ji dewleta Iraqî. Lê taybetmendiyeke wê heye. Taybetmendiyeke wê ya siyasî heye di navbera Kurdistanê û dewleta Iraqê de. Paşê jî taybetmendiyeke piştevaniyê di navbera Fransa û Kurdistanê de heye. Kurd ji bîr nakin ku Fransa roleke pir mezin dît dema ku dîktator, Ew bi gazên kîmawî bombebaran kirin. Wê demê bi saya hewlên serokê Fransayê ê wê demê François Mitterrand bû ku da ku karek bê kirin da ku hêzên Saddam Husên bêne rawestandin û ji bo ku hêviyek ji bon Kurdan bê dayîn û ew bombebarakirinin bê sekirandin. Ew pêwendiya bihêz a ku hate hûnandin di dema zordariya dîktatoriyetê de li hember gelê Kurd berdewam bû. Berdewam bû di navbera her du gelên Fransî û Kurd de. Gelek pêwendî di navbera kesayetiyên Fransî û dostên wan de hene. Paşê jî di navbera kesayetiyên siyasî de û di navbera berpirsên dewletê de niha di navbera Serokê Komarê Emmanuel Macron û Serokwezîrê Iraqê û Berêz Barzanî de. Lê ew pêwendiyên dostaniyê di navbera Serok Macron û Serokwezîrê Iraqê de jî hene. Lewma ti rikaberî tune ye. Gelek dostên Fransayê hene, li Iraqê gelek dostên me hene, çi Iraqî bin an jî çi Kurd bin, çi Sunî bin, çi Şîe bin, çi Xirîstiyan bin yan jî Cihû bin. Hemû dostên me ne, hemû Iraqî dostên me ne. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî peywendiyeke baş û ya berdewam li gel Serokê Fransayê Emmanuel Macron heye. Her du serokan çar dîdar hebûyne, çar car hevdîtine. Min dê bizanim ev peywendiya baş ya di navbera Macron û Nêçîrvan Barzanî de çend sûdê digihînî te aramî û seqamgîriya navçeyê? Çend girîngê bi wê çend giring e bo geşepêdana navçeyê? Dostanî, careke din dubare dikim, dostaniya her du welatan, her wiha dostaniya Ferensa û Herêma Otonom a Kurdî. Berdewamiya siyaseta Ferensa ye. Yanî ez dixwazim bêjim ku siyaseteke berdewam e. Kî serokê komarê be, kîjan alî li Parîsê zorî nebe, ev dostanî berdewam dibe. Ev deh sal in weke nimûne ku ez serokê Grûpa Dostaniya Ferensî Êraqî me li Encûmena Niştimanî me. Me pêwendiyeke baş di navbera herdu parlemanan de heye û em di vê pêwendiyê de serkeftî bûn û ev pêwendiyên dostane berdewam dibin her çiqas kes an jî berpirsiyar bêne guhertin jî. Lewma divê em li ser vê arasteyê berdewam bin. Min di yekem seredana xwe de gotinek kiribû. Min wê demê gotibû we Iraqiyan şaristanî xuliqandiye, me Ferensiyan demokrasî xuliqandiye. Ez bawer im ku ev her du gel dikarin şanaziyê bikin bi her tişta ku di dîroka xwe de kirine. Birêz Bixîdê, Serokê berê Fransa François Hollande ew jî serdana Herêma Kurdistanê kiriye di serdema DAIŞ'ê de bû, şerê DAIŞ'ê bû. Sala 2016 jî Serok Barzanî banghişt kir ji bo Koşka Elîzê. Yanî ev peywendiyên di navbera her du aliyan de dikarin bibin binaxe û binçîneyeke bi hêz bo aştiyê li navçeyê bi taybet jî bo Kurdan ji ber ku Kurdan yek ji kêşeyên diyar yên navçeyê tên binavkirin. Kêşeya wan e. Pêwendiyên pir baş ên di navbera Ferensa û Herêma Kurdistanê ya otonom û gelê Kurd de bêgoman yek ji bingehên aramiyê ne li vê navçeyê. Lê berî her kesî li Kurdan dimîne ku beşdarî vê bingeha aramiyê bibin. Tiştek bêyî Kurdan nayê kirin. Lê her wiha jî tiştek nayê kirin bêyî ku Kurd bi berpirsyariya xwe rabin. Ez beriya çend salan li gel Serok Barzanî civiyam. Wê hingê hîn Serokê Herêma Kurdistanê bû û min nêrîna xwe jê re got ku ew bîr li serxwebûna Kurdan neke ku di rastiyê de dibe ku bibe sedema zehmetiyan û li şûna wê yekê bîr li otonomiyeke bihêz bike da ku Kurdistan ku pir netewe tê de hene bikaribe bibe bingeheke aramiyê ji bo tevahiya van netewayan. Ev pir girîng e û dîsa dibêjim ev berpirsiyariya rayedarên Kurd e ku kampîneke otonomiyê Belko serxwebûnê dane meşandin. Ez bawer dikim ku îro di sedsala 21 de di navçeyeke ku aramiya wê pir hestiyar e, girîng e ku em behsa otonomiyê bikin li şûna serxwebûnê. Kurdistan herêmeke ciwan e û xwedî şiyanên ciwan e, pêwîst e were pêşxistin û bibe bingeha geşepêdanê ji bo xelkê wê û paşê bo xelkê ku li derveyî sînorê wê ne. Çi Îranî bin, Tirk bin, Sûrî bin yan jî Iraqî bin. Ev pir giring e û divê Kurdistana Iraqê bingeha navendî be di vê otonomiyê de. Baş birêz Bixêdê, li dawiya îsal hêzên şerkerên Emrîka dê ji Iraqê bên vekişandin. Li Fransa min dixwest vê yekê bizanim. Dê Çawa ev yeke bandorê li ser hebûna Fransa li Iraqê û Herêma Kurdistanê bike? Qet ne baş e dema ku welatekî mezin hêzên xwe vekişîne ji şerekî ku kiribû. Em bûyerên ku îro li Efxanistanê çêdibin dibînin, bûyerên karesetbar in. Fransa pabend bûye li gel Iraqiyan, li gel Kurdan, zêdebarî hevpeymaniya li gel Amerîkiyan. Wate heta ku Amerîkî biçin, heta ku Fransa nikaribe bi temamî rola hêzên Amerîkî bibîne jî, lê Fransa dê bimîne li tenişt Iraqiyan û li tenişt Kurdan da ku ew şerê xwe li dijî terorê bikin. Hêzên Pêşmergeyê qurbaniyeke mezin dane û qahremanane şerê DAIŞ'ê kirine. Fransa dixwaze çi bo hêza Pêşmergeyê bike? Xweşbextane ku me pêşmerge hene ji bo têkşikandina dewleta îslamî li Iraqê û heta li Sûriyê jî. Me alîkariyan wan kiriye, me amûr û pêdawîstî pêşkêşî wan kirine, me ew rahênan kirine, me ew fînanse kirine, wan jî qurbanî dane, wan xwîna xwe rijandine. Ew hêzên me yên sereke bûn. Niha qonaxeke nû ye, divê em li ser bisekinin, dibe ku bi şêweyekî din be lê Fransa dê her tim li kêlek pêşmerge be. Bêguman ev pêşmerge li gorî wî rihê ku min behs kir kar dikin. Rihê aqil û aramî û aştiyê. Baş. Fransa hêza leşkerî li Rojavayê Kurdistanê heye. Dîsan çendin rêkxirawên Fransî, NGOyên Fransî li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê hene. Min dê dizanim yanî hebûna Fransa li paşerojê li navçeyên Kurdî li Sûriyê dê çawa be? Sûriye jî welatekî dost e bo Fransa. Lê îro Fransa nikare kar li gel hikûmeta Sûrî bike. Lewma ew kar li navçeyên azadkirî dike ku ne li jêr kontrola terorîstan in û ne jî li jêr kontrola hikûmetê ne. Ew hikûmeta ku em pê îtîraf nakin. Lewma em kar li gel hin aliyan dikin ji bo karên alîkariyê û ji bo vegera xelkê ji bo pêşkêşkirina xizmetguzariyên bingehîn wekî di warê tenduristî û perwerdeyê de û her wekî din jî. Wê ev kar berdewam be, wê fînansekirina rêxistinên nehikûmî berdewam be û hevkarî û piştevanî berdewam be. Û eger hat xwestin hin caran karên serbazî jî dê bên kirin. Lê em behsa vê yekê nakin ji ber bi temamî nehênî ye û ne fermî ye, lê em berpirsiyariya xwe radikin. Hûn çi pêşbînî dikin eva ku li Efxanistanê çêbûyî dê li Iraqê û Sûriyê çêbît? Rewş li van her sê welatan ne wekî hev e. Efxanistan xwedî hikûmeteke rewa bû û rastî êrîşa grûpeke terorîst hat. Ji bo sedemên ku heta niha ne zelal in, ev hikûmet bi temamî şikest. Artêş reviya. Xelk bê hîç parastinekê man li hember êrîşa Talîban. Me dît ku bi hezaran xelk dixwazin welat bi cî bihêlin. Bi hezaran malbat, ciwan, jin, zarok, hin kemîneyên netewî reviyan. Em ê bi berpirsyariya xwe rabin, wekî berê jî em rabûn. Pêvajoya veguhestina dehên hezarên Efxanî hebû. Em nikarin wî welatî bi temamî vala bikin bêgoman. Îro bi baweriya min divê rêxistinên navdewletî li gel Talîban biaxivin da ku jê re bêjin û jê re pê bidine famkirin ku hin kiryar têne kirin nayêne qebûlkirin. Hêzên Amerîkî û Ewropî jî li wir hene û wê civaka navdewletî li kêlek wî welatî be. Te ji min pirsî eger berhevdanek di navbera Sûriye û Iraqê û Efxanistanê de heye. Nexêr, ez wiha nabînim. Iraq welatekî xwedî cîgîrî ye, ev yek nîşan daye. Eger hin lewazî jî hebe, lê hemû demokrasî lewazî di wan de heye. Heta demokrasiya Ferensî jî ku ji 200 salî ve heye. Sûriye mixabin welatekî bi temamî parçekirî ye di navbera beşeke ku li jêr destê rejîmê ye û beşeke mezin ji xaka wê ku ne li jêr destê hikûmetê ye. Lewma jî min got ku Fransa dê alîkariya hemû rêxistinên nehikûmî bike da ku xwe bi rêxistin bikin û xizmetguzariyên giştî ji bo xelkê pêşkêş bikin. Lê Iraq ne di rewşeke wiha de ye. Hûn welatekî mezin in, hûn rastî karesatên mezin hatine û hûn rûbirûyî wan hatine. Îro dewletek li kêlek we heye û divê alîkariya we bê kirin ji bo avakirina demokrasiyeke ciwan ku layiqî sedsala 21ê be û layiqî dîroka we be. Ez her li ser mijara Sûriyê dimînim ji ber ku we Fransiyan peywendiyên dîrokî li gel wî welatî hene. Min de bizanim weke Fransa we planek destpêşxeriyek heye bo çareserkirina kêşeya Sûriyê ku nûke kêş ji kêşeyên mezin yên cîhanê ye. Ji bo Sûriyê Fransa planek heye bo destpêşxeriyekê bo çareseriyê? Fransa pir hewil dan û gelek destpêşxeriyên wê hebûn derbarê Sûriyê de. Kareseta Sûriyê ev deh sal in ku berdewam e. Destpêkê me hin tevger piçek kirin ku ji aliyê hikûmetê ve hatine jinavbirin. Paşê em çûne stratejiyeteke nû ku bêhtir girîngiya xwe dida ser karê istixbaratî yên nehênî. Îro weke min got hikûmeta Sûriyê tenê beşekê ji welat kontrol dike. Dibe beşa herî bi sûd be lê beşeke mezin ji welat ne li jêr kontrola wê ye. Lewma bi rastî nizanim ka divê Frensa kîjan destpêşxeriyê pêşkêş bike. Li hember jî yek ji mercên vegera li aştiyê û aramiyê çûna dîktator Beşar El Esed e. Bêyî çûna wî em nikarin pêşbîniya aştiyê li vî welatî bikin. Mixabin. Pirsa min a dawî ye birêz Bixîde. Îro Macron di preskonferansê de behsa terora îslamî kir. Di ew axfa xwe de mebesta wî DAIŞ e. Li Ferensa bi rastî meylek heye ku her du gotinên teror û îslamîst bi hev ve bêne girêdan. Lê li herêma we divê giranî li ser terorê be. Hûn welatekî îslamî ne. Lê hûn her wiha welatekî ku hin nişteciyên wî xiristiyan in, cihû ne, sunî ne, şîe ne. Divê xebata hemû pêkhateyên Iraqî li dijî terorê be. Ew çi teror be bila bibe, eger bi esil îslamî be yan wekî din îdeolojîk be, bi her hal teror tiştek e ku divê şerê wê bê kirin, bêyî tenazul û bi cidiyeteke mezin. Lewma ji bo me li Fransa ji ber tişta me dîtî em rastî êrîşa terora îslamîst hatin. Lewma em wiha dibêjin, lê li vir divê xebat li dijî terorê bi tevahî bê kirin û bi cidiyeteke mezin. Gelek gelek spas. Gelek spas birêz Jean Jacques Breyde. Spas bo we jî, pir spas. Hêviya maneka xweş bû ez dixwazim li vê derê li Bexdayê û li Herêma Kurdistanê jî. Gelek spas bi hewa. Spas, pir spas. Merci beaucoup. Spas, zor spas. Birêz Jean Jacques Breyde ku endamê lijneya bergirî û hêzên çekdar e li Fransayê li Parlemanê welatî mêvanê me bû.